الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ji fedl û kerem û ni'meta Xwedê Teala li gel me kirî, ew e Xwedê Teala xêriyê bi sanahî êxistîn. Her kesekê li dîv xêra biçit, bivêt xêra bi destê xwe ve bînit û her wesa bivêt gunehêt wî jê biçin, Xwedê Teala hindek karê sanahiyê di bo me deynatîn. Vêca heger însan piçekê xwe bilivînit, piçekê herekê bikit, illeh dê bînî ewî kesê henê ecrêt mezin bi destê xwe ve înan. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsekê de bo me diyar dikit dibêjit, Men bate tahiren, bate fî şi'arihî melekun, felem yesteyqiz illa qalel meleku, Allahumma xfir li ebdike fulan fe innehu bate tahiren. Sehkê gelî bira. Eve behsê çi dikit? Behsê hindê dikit însan bi dest nivêj bimvit. Dibêjit eleyhî selatû weselam heciyê bi dest nivêj bimvit. Melaîketek dê mînit nêzîkî wî. Şîar yanî gelî bira ka çawa cilkê te nêzîkî te ye, aha ev melaîketê hejî dê hosa nêzîkî te bit. Yanî çêdibit pitiriş cilkê te nêzîkî te bit. Bêje tendî tu ji xew ne rabî, ev melaîkete dê çi bêje? Allahumma xfir li ebdike fulan fe innehu bate tahira. Bêjit ya Rebbî tu gunehêt ebdê xwe filan kesî ku behsê wî diket ew ê bi dest nivêj binvit, jê bibe bo çî? Çinkî ew yê nivistî kesekê tahir, dest nivêjê girtî. Vêca heger te bivêt Melaîket bo te dua bikin, hindî tu ji xew nerabî, bêjit ya Rebî tu gunehê tu jê bî. Bi destnivêj bin ve. Gelek mirovê teng kesek baş dê bînit, mirovek salih dê bînit. Dê bêjit tê dua bo min bike. Dê bêjit tê dua bo min bike. Bo çî? Çinkî bariya wî pê tê kesekê baş e. Belê were sehke melaîketa. Melaîketê Xwedê Teala Masûm in guneheke bi tenê jî ser wan nîne. Yanî çi cara bê emriya Xwedê Teala nakin. Heger kesek hebit ev rûket dinyayê de çi cara bê emriya Xwedê Teala neke. Her tiştê Xwedê Teala gotiye bike bike, neke neket. Ma ne dê bit ew kese ku duayê wî bêne qebîlkirinê? Belê, li ca melaîketêd Xwedê Teala jî wesa ne. Gel gava dua bikin, duayêt wan a qebîl in. Dê Xwedê Teala duayêt wan qebîl kir. Vêca bi dest nivêj bin ve, melaîketek nêzîk dê mînit, dê bêjit Ya Rebî tu gunhêt filan ebdî jê be. Bo çî? Çimkî ew yê nivistî bi dest nivêj. Belê gerî bira xêra dest nivêjê gelek e. Yanî ji bilî melaîket bo te dua bikin. Ku bêjit Ya Rebî tu gunhêt ebdê xwe jê bibe. Heta Pêxember aleyhî selatû weselam bo me diyar dikit, bêjit roja qiyametê ez dê ummeta xwe nas kim bi çi tiştî bi dest nivêjê. Yanî ev cihê dest nivêj te pê girtî, nav çava û destî û piya, evê tenê ronahî jê çin qiyametê. Spî dibin. Vêca însan bila berdewam bi ser destnivêja da ku nekê Xwedê Teala ecrek mezin biditê. Û herwesa bizane. Ev destnivêja tu digirî, îbadetek mezin e. Û li gel vê destnivêjê ka çawa tu guneha darekê bînî, ev dara henê belk jê bi werin, aha bi destnivêjê wesa gunehê te jê diçin. Heta hemî ji bin neynûkê te derkevin û diçin. Destnivêj ecrê wê gelek mezin e li dev Xwedê Teala. Demê tu bigirî, bizane ev destnivêja henê ka çawa çip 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 Av ji destê te dikevit, bizane wesa guneh jî ji te dikevit. Îca gelî bira karekê sanahî ye, însan bila vî karî bi cih bînit, înşaellah ecrê wî gelek gelek e li dev Xwedê Teala. Û ev hedîsa me gotî yê Sehîhut Tergîb û Terhîbê de hatî ku hedîsek durist e, ne ew hedîse ne ku ew ê zeîf in yan kar pê neyê kirinê, ev ê yek ji wan hedîsan e ku temam e însan vê ca bila karî pê bikit, her wesa li dî biçit, da ecrê wî mezin bit li dev Xwedê Teala. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi.